Wezîrê Bergiriya Amerîka Ashton Carter di kongreyeke rojnamevanî de bi eşkera nerazîbûna xwe li hember şandina çekan bi awayekî rasterast ji bo hêzên pêşmerge anî ziman. Carter di kongreya rojnamevanî de got, Hinek li kongresê dixwazin bi ser hikûmeta Iraqê de baz bidin û rasterast çekan ji bo Kurdan û hin eşîrên Iraqê bişînin, lê Pentagon li dijî gaveke bi vî awayî ye. Ev daxuyaniya Carter di demekî de tê ku Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ji destpêka vê hefteyê bi serdanekê li Amerîkayê û bi Serokê Amerîka Barack Obama û cêgirê wî Joe Biden re civiya û ew civîn jî bi serkeftî bi nav kiribûn. Roja Çarşembiyê di bersiva pirseke Rûdawê de li ser şandina çekan baweyeke rasterast ji bo Pêşmerge Barzanî got, Hem serok hem jî cêgirê serokê Amerîka gelekî li cem wan giring e ku çek û pêwîstiyên din yên şer bigehin destê hêzên pêşmerge. Barzanî herwiha diyar kir ya giring ew e ku çek bigehin destê pêşmerge û çawa bigehin ew ne gelekî giring e. Wezîrê Bergiriya Amerîka herwiha diyar kiriye ew dixwazin bi hemahengiyeke temam digel hikûmeta Bexdayê çekan bişînin ji bo pêşmerge ji ber ku Iraqeke yekparçe giring e û ji bo têkbirina DAIŞ'ê.